Adamlar bir şey. Wêne hatiye xwarê avê. Gelirkê melirkê meaşê min jî tune ye. Hema yardim kî tişkî bidana me. Ji bo Xwedê. Xwedê ev jî tu dinêrî genc e hema nexweş e. Ê bi Xwedê wile hatiye xwarê. Ev jî vêce odeke textebatî. Xaniyê min kerpiçlî ye, ser min tê xwarê çatlamiş bûye û dilop dike, meaşê min tune, ez sê tekel erebokê me û ser ereboka sê tekel meaşê min tune û yardim kî tiştî bel fitixî min re ye, duruma min jî tune, meaşê min tune, wa halê min zanin. Hema we çi da jî mala we ava, we neda jî mala we ava. Xwedê meaşê zarok e û kömür başka tiştekî nasîne. Xel xêra xwe cana tişt dide me. Xaniyê xwe zûrê xwe de me. Ew la xaniyê xwe zûrê xwe de me ez çê nekim ê ser min de were xwarê. Yardim ke wa ji min jî nayê ez jî naşixulim. Duruma min jî tune. Meaşê min jî tune we jî nexweş im. Pîreka min jî nexweş e we halê min wa zanin. Ema we çi da jî mala we wa we neda jî mala yardim kî tişt kî heyer seber beklemiş dikim. Mişk hene, dûbişk hene, nevêrim mal de razên û va zaroka tirsim xanî ser me de were xwarê vê odê radizên. Em heyata xwe vir sürmüş dikin yanî yardim kî tişt kî gelir kî ama çi da mala we ava neda jî mala we ava. Xwedê xêra wan qabil ke Xwedê ji we razî bî.